Şilêr derçûya zankoyê ye, bakaloryos di ragihandinê de heye û zana jî master li Brîtanya bi dest xistiye. Lê tu ji wan û bi hezaran kesên din yên weke wan xwedî bi rwaname li Herêma Kurdistanê nehatine damezrandin. قەینا لە هەموو وڵاتێکیش دامەزراندن نییە خۆ بۆ هەموو کەسێک، بەڵام حکومەت دەیتوانی پلانی هەبێت هەلی کار بڕەخسێنێت لە وڵاتە. کوردستان خاوەن زۆر پێگەیەکی گرینگە کە بتوانێت هەلی کار لێ بڕەخسێنێت. دامەزراندن لە کوردستان هەمووی بۆتە واستە. ئەمن خۆم ماستەرم هەیە لە بەریتانیا لە لەندەن جامیای کینگستن تەعدیل شەهادەم کردیە لە کوردستان ماوەی چەندین ساڵە دەمەوێ دابمەزرێم ساڵی خۆبەخش لە زانکۆی سەلاحەدین کۆلێژی هونەری جوانەکان دەرسم گۆتیتەوە بەداخەوە یەعنی ئەوەی زۆر ماندوو بووم هەموو تووشی نەخۆشی ئینسان تووشی نەخۆشی دەروونی دەبی لە بەریتانیا عوزما شەهادە بێنی ئەو هەموو ماندووبوونە ئەو هەموو بێ ئیشی و بێکاریە یەعنی ئەو خەڵکە هەزاران کەس بە شەهادەوە ناتوانی دابمەزرێ. 12 parlamentarên fraksiyonên cuda cuda yên Parlamenta Herêma Kurdistanê nivîsarek arasteyî Serokatiya Parlamenta Kurdistanê kir li dûr pirsgirîka derçûyên ku nehatine damezrandin ku bi amadebûna aliyê berpirsyar ji hikûmetê rûniştineke taybet were pêkanîn. Du ji wan parlamentarên ku îmzaya wê nivîsarê kirîn ji bo Dengê Amerîkayê wiha dan xuyakirin. Hem nînerên hikûmetê bihêne bangehêştkirin ji bo parlemanê, hem jî ji di nava hola parlemanê Kurdistanê de jî gengeşe û minaqşe li ser wê çendî bihête kirin rêge çareyek ji bo van derçûyên zanko û peymangeha bihête dîtin. Çunkî bi rastî nek li kertê taybet nek li kertê hikûmetî zorbeya van gencan ku pitir ji 182 hezar derçûyên zanko û peymangehan hemû genc in, hêz û şiyanên her welatekî li ser gencan e lê bedaxwe li herêma Kurdistanê neşiyaye mifayê ji hêz û tiwane û şiyanêt evan genca werbigrîn. Erkê me ku em dîf di deselatê di xwe kar bikeyn ne ku yê dîr mîn teve ser şari'î û cadê ka dê çawa ev derçûye giviş nakene bi rêkêt rêkxirawêt medenî bi rêkêt muzaharekê xurvebûnekê ew pêtiviyê yanî pêtiviyê yanî hemî bêne ser xetê de. Ji bo ku yasa serwer be û êdî xizm û kesûkarên berpirsan bi wasta nehên damezrandin û damezrandin ji bo hemû tex û çonên civakî be, givaştinên mezin li ser saziyên hikûmetê hene. Em ê li dor nebûna derfetên kar û damezrandinê serî li Wezareta Kar û Karûbarên Civakî bixin, ji nêzî plana wan di wî warî de berçav bikin. Bînî şeş senter in, li Hewlêr, Duhok, Silêmanî, Germiyan, Zaxo, Soran. Her kesekê bê kar bîtin xwe li va sentera navnivîs diketin. Piştî hingî çi bi rêka portalê kar an websayta daîra me yan bi rêka lîcnet me yê geran be dwayê kar be dwayê derfetê kar kirin lê ser proje gerin û piştî hingî telefonê bi wan kesan kirin navê xwe nivîsîn li vê rê. Helbete ev şeş cihe bi tenê kafî nebûn ji ber hindê me hema hingî li gel rêxirawa GIZ dikir ku bo du pas bo me dîzayn kirin em Rêka wan pasa seredana cihê dîr bikin, ev cihê me senter lê nebîn. Rêkxiraweka dî dibêjinê rêkxiraweka Hungarî ye, dibêjinê HIA. Ew ê rêkxirawa herîkariya me kir ku binkêt me yê pêdana qerzî biçûk li wan cihê me senter lê nebin, heman karê dî jî karê bekarxistinê jî bikin. Li Herêma Kurdistanê damezrandin hatiye sekinîn û bi hezaran derçûyên zanko û peymangehan bêbeş bûne ji damezrandinê. Ehmed Zêbarî, Dengê Amerîka, Hewlêr.